روشة قالك زحمة كل عفرينيتي شي عندهم كو ياسا رابورك بلاف كريا رابورك سالانه في رابوري و نافروكا في رابوري جيم دي لقل ياسا ناسو اندامي نافندا كردي بو ليكولينان جيان بدرخان دوبي بگرندست سلاف بوتا بريز جيان كيك جيان دسبيكي ده تخوازم بزانبم ev rapor ve radestî komîteya netewînê girtî bi van pirsan re kiriye ji dervê wê hin saziyên din ên navnetewî ku ev rapor gihandiye wan hene gelo. İvar baş spas ji we re. Ev rapor bi rastî ev rapora sîsiyê ye ku navenda yasa tev saza ceasefire ya Brîtanî bi hevdora derdixînin. سه rapor ev rapora sê em derdixînin. Ew rapor jî taybet diçe ji netewên yekbûyî re komîteyên lêkolînan li ser rewşa Sûriyê ew taybet li ser rewşa Sûriyê kar dike. Rapor ji bo wê diçin. Lê ev rapor ne tenê li cem wan dimîne hemû hevparê me ceasefire em ji gelek rêxistinên navnetewî re diçînin ji gelek hikûmetên Ewropî û hikûmetên derve بهتر وزارتên karên derve êko dewletên êko li ser rewşa Sûriye û şerê Sûriyê de beşdar bûn an ser wê kar dikin. Ew rapor em digihêjin wan û li ser guftûgo dikin û ji wan re rewşa Kurdên Efrînê şîrove dikin. Belê. Kekşiyan yani te diyar kir ku ev rapora sêyeme jî ku hûn derdixin, belav dikin ve amade kiriye. Gelo tesîra van raporan li raya giştî de asla navnetewî de li van cihên ku hûn vê raporî radestî wan jî dikin çawa bûye? Got ev rapor me dest pê kir ji ketina Tirkiye û ew çeteyên wê ketina wan û Efrînê 2019 bû. Me ji 2019 me dest pê kir û ew rapor me dikêştin ew saziyên navdewletî. Bi rastî Tirkiye digot yani em çûn me Efrînê rizgar kiriye. Lê me xwest em bidin xuyakirin ku ne rizgarkirin e dagirkirin e û binpêkirinên mafê mirovan jî çawa ku têde çêdibin wek di rapora xwe de got dizî û êşkence û zewaca bi tundî û seksa tundî û jêkirina daran û ev hemû tiştên ku li Efrînê çêdibin di sê raporan de 2020 2021 û an ev rapora sê em derdixînin em didin rêxisên navnetewî ew jî rexneyên tûj li Tirkiye dikin û rexneyên ji wê tûjtir li îtîlafa Sûrî dikin ji ber ku ew sîwana ew çeteyên ku di hundir Efrînê de kar dikin îtîlaf sîwana wan e û me gelek guftûgo me tev wezaretên karê derve jî kirin ta ku me û gelek rêxistinên din me li ser kar kir ku çend komên çeteyan jî ketine ser lîsta terorê berî vê salekê sal û nîvek. Lê dîsa em ser wê kar dikin ku bêhtir grûp têkevin vê lîstê û gelek dewletên Ewropî piştgirtiya aboriyê bisekînin bo îtîlafê û bo hemû tiştên ku li Efrînê dibin ji ber ku wek me dît di raporê de ew hemsê rapor û raporên gelek rêxistinên din çi Kurdî û çi rêxistinên Sûrî bi rastî wan jî xuya kir ku rewşa Efrînê gelek xirab e û rewşa xelkê Efrînê xirab e. Rexne li Tirkiye kirin û li îtîlafê jî dikirin û ji ber wê jî gelek dewletên Ewropî îca rexne li Tirkiye dikin û em hewl didin ku ew avakirina mistewtenata li Efrînê jî bisekne wek min got rêxistinê din jî li ser kar dikin. Armanca wê jî armanca me jî ew e. Lê rapor me tê de gelek gotiye ku binpêkirên mafê mirovan gelekin ew binpêkirên mafê mirovan digihêjin encamê ku guhertina demografî li Efrînê de çêbûye û hijmara Kurdan Kurd li Efrînê sedî 95 bûn. Li piştî dagirkirina Tirkiye û çeteyên wê bo Efrînê hijmara Kurda daket bin sedî sih ta sedî 25. Lê tiştê din jî ku hêjayê gotinê ye Kurdên Yezîdî jî hijmara wan gelek daketiye. Gundên hebûn li Efrînê ew gundê Yezîdî ya bûn. Dîrokî de gundê wan bûn ew gund bêhtirê wan ji Yezîdiya vala bûne
و گوندن مانا کو یزدی تیدا مانا لی هجمارا وان گلک کم بویا تبی کردین علویجی الگوند ماباتا اوجی هجمارا وان چویا بین صدی 25 يعني مديد كو جوهرتنا ديموغرافيك لسي كو من كردا هاتيا كرن كردن جلمبري يعني كرد ولي بتايبت كردن يزيدي وكردن علويجي كيك جيان يكيتي أوروبا يعني بري دمك رخنا للسياسة تركيا جريداي روشا عفريني كر قالوا أف رخنين كل تركيا تينكرن کارگریه که خواه لسر عرده لعفرین دیار دکن کو اف بن پیکرن کیم ببن بله نواکو ام دخوازن کیم دبن لی گوهرتن هیا گوهرتن چه دبه مدید کو دسپیکا داگر کرنا عفرین کشتن گلک بو تدی کتن مالا ترمبیری خلکی جوان بزوره ستاندن مالی خلکی بزوره جوان ستاندن پشتی کو رخنان توج لترکیه و لائتلاف الهماهنگیه بون ایجاب ری هنک و بو چند کرد کو وگرن مالین خوا لی تا ایرو کردن هنه چون نگونده خالی نهشتن کو در باس مالا وان بن دوی راپورج وی بهتر بن دوی کارج وی بهتر با لی زور لترکیه با و ناو ترکیه لناو ناو نتوی ده درد که باکو ترکیه نولاتا کتیه سوریه با رزگار کرنو بو مافی مروفانه ترکیه تنی پروژه یکوی عنصری هیاج بروی کتیه که تخوازل دیجی کردا کار بکه وش بروی مدید که بلان وان اوه که هبونا کردا ده حریم عفرینی ده بکیمانی که گلک کم بکن تا که عفرین نمینه دورک آن حریم کردی بله گلک سپاس بوده که جیان بدرخان یا سنا سندامین آوندا کردی بولو کلینانج دوبی لگلم